Bi hêstira dilê dijmin nerm nabî. Di ser ewran ve xweş em diherin, li ber derên me parsek digerin. Me lê kirin ev eywanên mezin, xwedî kirin ev çêlek û bizin. Lê em dibînin koxik û reşmal, dijîn di wan de parsek û evdal. Me çêkirin ev nexweşxan mezin, li ber derên wan reben dibezin. Xercê rê nîne ji gund bên bajêr, bi tîf û dimrin hemî jin û mêr. Peyda bûn li me zanîn û fêr bûn, ketin destê me hatin û hebûn. Hawîr digerin ji bo nanezik, di dil de şîn tên ev gir û ev rik. Ev stêra xweş em tê de dijîn, serbest e maldar hûv û har û dîn. Ev rista faşîst çewt û nadirist, şêrîn û tehlî hemî li dar xist. Kirin kerafî, xwarin û xweşî, ev jîn û evîn kirin dilreşî. Qasek nikarin dilxweş em razin, sal hemî diçî bi derd û gazin. Di ser me ra ev xanên pozbilind, li ber derên wan dinalin wek gund. Bere tev bimrin karker û cotkar, tenê qasa wî tijî bî maldar. Di ber pirê ve dema diçim ez, otomobîla me diçî pir bi lez. Li çar alî ne parsek ketî kor, destê wan bilind, berê wan li jor. Hemî bira ne tev ademîzad, çima parsek bin ev reben bêdad. Çi karin bikin feryad û qêrîn, dilê xwînxwara nerm nabî bi dîn. Bi kêr me nayên ne qîr ne hewar, şanî maldaran bidin serê dar. Darê Mûsa ye ev kar û xebat, dîwana Mûsa ji bo we Tewrat.